Dem baş temaşevanê têja em pê programa kin û kinyasî pêşberî we ne. Mêvana me îro me dengbêjeke hezkirî Torun Biroyan. Torun can tu xêr hatî. Bi minî xêrê te xweş bê Azo can. Tu çanî ça derbas dikî? Bê serê te ne em xwedê saetê bide te tu çanî silametî. Wele em jî baş in. Wextê te. Û te dibînin hê kêfxweş dibin. Malê va malê va bê serê te ne. Torun can hevekî behsa xwe bike erê tu em zanin tu malbeteka dengbêja de mezin bûyî Zarokê te ça derbas bûye kerema xwe hinekî? Birê xirabîn ez dayik bûme têva heştê na. Belê. Ji têva 98 em re Ursêtê dimînin. Ez xwe. Têva heştê na Ermenistanê bûyî? Erê. Erê têva. Erê têva heştê na Ermenistanê. Têva 98 em hatine vira Ursêtê. Erê ez wî çaxê heşt salî bûm. Heşt neh salî bûm birê xwe re bêjim. Erê ez xwe xwe ji gundê Sînçaliyê me. Erê bavê min jî xêlekî xurt calê sazbendiyê de xwe xwe def lê daye, stran jî straye. Erê ewa piştî du sala emrê xwe dê temam kiriye. Belê bira rame lê be. Erê rame miliyê te be birê xwe re bêjim. Ji yalê muzîkayê em em leyê kîngê gundê xwe de diman me wî çaxê muzîka gelek hez dikir birê xwe re bêjim. Erê paş emî de Ji Ermenistanê hatine vira Ursêtê. Pêşê birê min Cihangîr çû muzîkanê ji kolê. Erê rind tê bîra min têva têva 2001 evî çaxî bavê min ê remetê ew evî çaxî sîntêz Cangor astand, org stand. Îre Cihangîr wexta kîngê diçû muzîkanê ji kolê erê min pêva dikir. Çira Cihangîr hîm dibe jî hîm bime erê kêlekê. Erê ji Cihangîr çû muzîkanê ji kolê ez ê re bêjim Erê dem jî pê ve dikir, em bîna heşt tiştekî nedikir. Ne knopke, ne klavî şêvî ya. Îja rokê îsa bû ez xwe xwe pê zêna xwe meqama pêşê ser sîntezê min çi lê daye ewa strana sîpan sîpan bûye. Ez bêjim gelek kes mixaxa yanî ez çaxê muzîka la bi pêşê min karibiye ser piyanînoyê lêxim ew ew strana bûye. Erê ya min jî ew stran bûye îja Ewî çaxê kîngê kîngê teze kîngê teze sîntêz cango rastandin weke sê çar me wede kete ortê apê tîtal hate mala me tîtal Maxmûdyan. Belê. Erê apê tîtal hate mala me erê dem jî çaxê zar bûn. Erê wekî yek sazbenda dihate mala me dem em li dora wî sazbendî diçûn erê em li sîntêz pêva dikir em li programê xwe nîşan dikir em nîşan dikir îja cango Erê Cango sîntez pê ve kir, erê dayika min ji texte datinî. Erê Cangîr sîntez pê ve kir, erê çend miqa mab tîto re lê xist. Erê paşê bavê min ê rehmetî tev Cango teva pîta rûniştine ser texte. Erê sîntez pê ve kir, bez hatim ser sîntezê û min teze ew miqam lê da. Erê îja wî çaxî, erê wî çax rind bîra min dan. Erê apê tîtal wî çaxî gote Cango got, ev e got zîna wî rind e, silûxa wî rind e, ewî jî bibine muzîka nişkolê. Ay vê cêvê reya min e sazbendiyê. Yanî destpêka te muzîkê ser orgê bûye. Erê, erê. Bi xwe xwe xilas kiriye muzîkalnî şkol. Erê birê xwe re bêjim muzîkalnî kolêc, înstîtûtî min ê Raxmanînova ez du du sala çûme. Erê paşî da seba em em î de ketine nava heja daweta em ne wade têlê nedikir. Yan wira yan wira î da ji ew înstîtûtê derketim î da Ketine ketine nava şayê milet, em ê di nava miletê xwe çûn hatin. Belê, dixwarin em dibînin tu niha aktîv dîsa paş de vegerê sazbendê, sazbendiyê ber ku nêzîka du salî sê salî te dest bi karê sazbendiyê kiribû. Erê, de têva têva 2020 ew dest pandemiya koronayê dest pê bû, erê şixul nebû. Sala sala 2021ê Sala 2021 bavê me emrê Xwedê temam kir. Birê xwe re bêjim erê salek ji seba bavê xwe derneket me daweta. Xêncî wira jî şixulekî şixulekî mayîn min dabû pêşiya xwe. Erê birê xwe re bêjim lê ça jî min kir nekir ji ji huneriyê ji sazbendiyê. Nikarî dûr kevî. Erê nikarim dûr kevim. Ça xêrayê me ye de heye bi rastî jî wisa ne. Na zanî ça na Hezretê bibaxşînê ça em ê zanîn ça na kîngê Helbestvan wexta helbestekî lê dike, hemî ji pê wê helbestê pê wê helbestê dixwaze gotinê xwe bêje. Hemî newî bende re kê wê helbestê wê bixwîne. Esa jî ya min ça bêje min tiştek negotiye. Pê pê dengê xwe yan pê muzîka xwe yan pê stranê dixwazim ew tiştî bidime bidime xelas kirinê. Yanê tu duşmiş divê hêk gotinê te hene muzîkayê de. Erê erê. Belê ev tiştekî gelekî baş e. Lê pêşe rojê de stranên nû yanî klîpên nû. Îsal îsal na teze eva du sê meh ye ketime nava heja nava heja çûna daweta birê xwe re bêjim lê pey sala teze ez dixwazim silavê xwe hevalê xwe ji Sîbîrê Otar Îsmaîlî re bişînim me rêkek daye pêşiya xwe piştî sala teze em ê em ê tevev Ez bawer dikim em ê tev çend stranê xwe jî çêkin. Nêt meremê me ser klîpa jî hene. Isa jî na rêya çûyîna xwe rêya çûna Yewropayê jî daye pêşiya xwe. Birê xwe re bêjim çimik cemaeta me were gele min re tê lê dixe seva şaya. Isa jî isa jî silavê xwe hevalê me jî dîsa sazbend a rêyek muzîkan re jî dişînim. Ew jî hêviya min e te rast bêjim. Ew jî stûdya wî jî heye. Ew jî xebat û karekî rind dike. Erê helbet Wadekî kin de wekî çûme Ewropayê erê em ê wira tiştekî tevarek ji em ê çêkin. Yanî ça wek duyet yan wek aranc arekî pê ve mijûl ve? Duyet pêşe rojê de hene? Erê. Lê duyet ça wek duyet pêşe rojê tev dengbêj e? Duyet na. Ez ewî tiştî gelekî dixwazim. Belê. Ewî tiştî gelekî dixwazim. Hema hema bira Xwedê saet qewat te baş dide dengê te jî xweş e. Me dikare bi hev re ji duyetekî çêke. Ser çav em dikarin hev re duyetekî çêkin. Erê seva erê seva çêkirina duyeta momentek bû erê ez bê serê lawika gişkî nevim erê bira Xwedê saet qewat te bide bide sazbendê me gişka momentek sa çî bû ez ê nav nekim erê min çend lawikê me re têlê xist erê min got ez hazir im. Yanê çi Çi zehmetê ser arancê heye ez hazir im gişkî hildime ser xwe erê erê hev re duwêt çêkin erê. Erê yekî got ez ê te re ladekî şûnda têlêxim. Erê yekî got ez naga diçime daweta dengê hûn bestiye. Erê rast ew tişte heye. Em bijin wextê sezona şaya de me hîn nikare normal studyo de dengê xwe zapîz ke çimik deng cê xwe de nîne. Belê ne saz e deng. Erê. Erê yekê ji got ez tev yekê duwê te çênakim î desta cê jî pey neketim te rast bêjim erê. Yana ser her du çavê min duwê tiştekî gelekî xweş e. Belê. Belê. Duwê tiştekî gelekî xweş e. Gelekî baş Toruncan em karê te re serkeftinê dixwazin. Hêvîdar in stranên te bi rastî jî me stran me gelekî hezkirî ne. Xwedê saetê bide te. Ez bêm ser ji duwêteke te cangîr hebû gelekî me xweş dihat hema kêfa me xweş dibû me ew strana dihat binî de govend dilîst. Belê Toruncan em berî destpêka beşên mayîn kerema xwe stranekî pêşkêşî temaşevanê me ke û piştî wî re em derbazî beşên mayîn bin. Saeta te xweş be. Esmer eman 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 Dîlber eman delal yê eman Tu kulîrka dora çeman Xerzewecî lê ez û tu man Tu kulîrka dora çeman Xerzewecî lê ez û tu man. Esmer min dît sêlê û tîne Dilber min dît sêlê û tîne Baş û biskê xwe şedexîne Îman ji kal û pîra destîne Baş û beskê xwe şedexîne Îman ji kal û pîra destîne. Saeta te xweş Torun can. Torunê bira beşa me ya dûda tu ça dibînî darek li ber heye. Erê. Ser pirs şîn dibin û ger tu wan pirsa bidî ez bixwînim bersivana tu bidî. Lê gere bersivana rast bidî. Kerem ke. Ez gerî bidime te. Belê. Ez gêna ga. Kîjan reng te xweş tê ew rengî bide. Ez ê pêşê bi vê rengî dest pê kim. Rengê qîçik. Lê wekî rast wekî rast min bersiv neda. Rast bersiv tev emrê te girêde yanê tu cawê wê rast zanî. Ne tu rast dîrek me re bêje. Tamam tamam tamam. Heger sewtek û qewatek bidana te, te yê çi nava muzîka êzîya de biguhasta? Ez zanî tenê tiştek yana gele Du tişta dikar bêjî. Du tişta. Dîsa ez ê çi bêjim ez hindava xwe da pêşê dibêjim. Erê ez bê serê lawika nebim erê ya pêşê xîret ew tişta gele têra me nake. Ez ne seba sazbenda dibêjim. Erê ya duda jî zanebûna muzîkayê. Ew tişta jî gelek kêm e. Em hêvîdar in wê daxwazê te bê sêrî. Kerem ke pirsa te dabî. Xwedê Xwedê dengê te bibîse. Yanê ev çi hêca min got ez xwe tenê hemberê lawika de navêjim. Ez jî seva xwe jî dibêjim. Bele, bele. Helbet, helbet. Pirsê me hinekî ecêb in jî. Xalê. Tornekî te bikaribiya dengbêjekî Êzdiya yê ji Radyo Êrîvanê paş de baniya. Te kê paş de baniya? Ew pirseke gelekî çetin e mala te. Pirseke gelekî çetin e. Zanê ez te re ha bêjim. Albûma min e pêşî kîngê derket. Ewî çaxî min gele heş heş stranê stranê evînkê dikir. Belê. Deja me çiqas sal sal mezin dive fikrê me re têne guhastinê. Evî tiştî çima dibêjim ez naga gelekî gelekî stranê Radyo Komêtê dibîsim û gele dengbêjê me yê berê jî zanim bira reme wan ve herê. Ez ê min dikaribû deqê re nav bida ji nava stranê me mêranî de ez û can ez strana Metê Dêranê gelekî hez dikim. Ew ê stranê gelekî hez dikim. Erê îja were ez lûçe Nav nedim çimik axa dengbêjê me hene. Na gere navê yekî bidî. Gere yekî paş de bînî. Gerî nav gerê yekî paş de bînim. Yekî strana me têdêran ez dikê wek sena dikarî şerê biro bêjî dîrek. Bira rema şêxa dî şerê biro ve lê nazane ez ê navê kê bidim. Ev em seba dengbêja dibêjin. Belê belê seba dengbêja. Seba dengbêja. Zanî kê remekî Siyavent Aloyan. Tamam. Kerem ke pirsa sê. Pirs nexweş in zanî. Belê pirsê me gelekî xweş in. Gelekî xweş in. Xwazin me bikaribe banya sêrê ne. Heger tu bibî gulek, te yê bixwasta kê te bîn kira? Angelina Jolie, Selena Gomez yan Kim Kardashian? Molotov zevke pirsan lêkirine. Na Angelina Jolie. Angelina Jolie? Nerê. Ne xirab e. Kerem ke. Ça aktrîs aktrîseke super e û Ev kînoyê wekî dikişînin em bijin ser vê fikrê. Xwe xwe fana tê wê me. Belê, ser fikrê mayîn na. Erê, erê. Ez ça ser ve diçim ez gerî cewab pirsê bidim û xwe ker kim. Gê xeber dana xwe dirêj nekim. Torn elbet Xwedê neke lê ew roja pêşemek gişka ye. Wekî te re bigotana te re maye 5 roj, te yê çi bikira? Min ê wadê xwe. Xemgîn bûne. Xemgîn bûye nekê. Min ê min ew rojê xwe mala bavê xwe de bida derbas kirinê. Min req diya xwe. Tev malbetê. Erê, tev malbetê. Bersiveke gelekî baş bû kerem kir. Tev malbetê birê. Hene merî hene wexta tu vêjî em bêjin rojek du rojê te maye tê çi bikî yekê digo min ya em ne yek dibêje em yani yekê bigot erê min ya îçke ve erê yekê got ez ya min ya bikir ya bikir na em ne ser rojê xilasî erê Elbet malbet dimîne malbet. Erê. Ey te malbet ax derbas kir. Toran eger te bikaribe konserteka mezin bida, te bixwesta kîjan şehrî bida? Şengalê. Dîrek Şengal. Şengalê. Kerem ke. Ez gele dixwazim herime wira zanî û helbet helbet rojek çi be. Şuma te rast bêjim min ji gelek bixwasta li wir. Ez gele dixwazim herim. Belkî em tev wila herine hecê. Xwedê dengê te bîse. Toran em bêjin dûrî hindeva te pêketî rastîn hate pey te. Lê tu dikarî tev biaxivî te neve wê dinê. Tê çi bêjeyî da? Ez ê çi bêjim hê wadê min nîne erê. Ez ê çi jê re bêjim da. Were biratî min neve erê. Kem ke pirsa dawiyê. Aha, ez bijim ev pirsa me ji gelekî balkêş e. Heger torinê 15 salî ber te biye, te çi şîret bidayê? Min ê bigota ciharê nekişîne. Tenê ew e yan yanî şaşê te li mezin ew e yan naxwazim ew re bêjim. Na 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 tenê ew e. Min ew yeka bigotayê da. De, wek bir helbet bira Xwedê şaşe nede, wekî ew weksane. Lê ev ne tiştek çetin e, ez difikirim tê bikaribî. Hene merî sawn çetin, hene merî sawn çetin nîne. Rast dibêjî. Belê, pirsên me hatine ser dawê xwe, eger tu hazir î em derbasî pirsên bilîs bin. Kerem Kazcı. Pirsên me vî cureyê ne. Gere ez lez pirsa me de, tu jî lez dîrek cewab pirsê me bidî. Hazir î? Ez ê porzê bikim. Axeftin yan guhdarkirin? Guhdarkirin. Qeydê keleşo yan tango? Keleşo. Rengê herî zehf lê hez dikî? Şîn. Roj yan şev? Roj. Gotinê strane yan muzîk? Gotinê strane. Pê sê peyva xwe bide naskirinê. Merîkekî merîkekî ne xirab im. Pê sê peyva. Ne hefsûd im. Tev merivê derdorê xwe temiz im. Xirabî kes kira naxwazim. Heyf, heyf, heyf. Nifireka dayika te wekî te kiriye. Ez ê nînikam tek me bîra min. Mala xwe sen de. Nifirekî. Te zanî nifirê dayika ewleda nagire. Belê. Erê. Ez çi bêjim çi ez zarokê xwe de gelê. Ew bêje. Erê zan. Na gele tişt gotiye te nebêjim. Zarokê gelekî nas bûme zarokê xwe de bê hesaf û gelê ji min kuton xwariye. Destê dayika xwe de jî û destê birê xwe mezin de jî. Qeno ke bîra min ji te rast bêjim. Ne ser pirsa em bijekî şem dikim bêjim no. Mesela hestiyê te neşkî. Er er. Er tiştê sa tiştê sa. Baş, em de biz pirseka dinê bin. Xwendin yan ger? Xwendin. Tûj yan şîrîn? Şîrîn. Gund yan bajar? Gund. Tu kîjan heywanî hez dikî la peza? Kîjan heywanî hez dikim la peza? Kûçik. Kûçik her. Gilî herî xweş seva te? Gilî herî xweş seva min. Yanî çi formê, çi gilî? Mesela her bijî yan ez gelekî dime xebatê Hacan. Cemî jî sana. Hacan? Erê. Ji çi gelekî ditirsî? Ji bêtifaqiyê. Çi la peza pez nakî? Çi te aciz dike? Çi min aciz dike? Belê. Wekî xîret cem benda tine. Dewlemendî yan bextewarî? Bextewarî. Em zev razî ne Toruncan? Saeta te xweş be. Toruncan eger tu hazir î se beşeka me jî heye, beşa sosyal medyayê. Em derbas beşa sosyal medyayê bin. Kerem Tê te tê xanê te tiştekî ecîb hazir Em bêjin klîpeka te hebû tev Amar Zaxarov bûz dihele we cover kiribû. Bûz dihele. Straneke gelekî kem ne, qecikî tune lê me ew strana dîtiye em tev yekî bibînin. Крепко, это все, что нужно мне Готов убежать за тобой на край света Чтобы еще раз по-новому все повторить Между нами тает лед, теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Между нами тает лед, теперь нас никто не найдет. Мы промокнем под дождем, и сегодня мы только вдвоем. Между нами тает лед, теперь нас никто не найдет. Мы промокнем Ey Xwedê. Dikarî şirovekî. Ez avekî sîroz ne şirovekî ken şirovekim. Ez xwe pop muzîk hez dikim. Belê. Xwe xwe em bijin Îmina na problema pop muzîkê îja kingî albûma min e pêşê derket birê xwe re bêjim erê wekî wekî pelek wayê te têkeve bibî ser û re gele Arancê wî hatine kirinê gelek pê navralê pop muzîkê. Erê ben saxir heva cîkî tune Ber destê me tişt nafilite. Erê îja birê xwe re bêjim ez can evî çaxî. Grûpa Rûsî. Navê grûpa wana girî bûye. Ev strana wana derket. Межdu nami tayet lyod. We jî kavş kir. Erê ewî çaxî bêsem bû popular ew kilam. Erê îja me got kiş me got kişka ser vê kilamê erê cover çêkirî em jî çêkin. Îja wira destpêka destpêka wê klîpê ez xeber didim. Em ez cimetê re divêjim lê erê kê bibî ez şirove dikim. Erê wekî em bin em jî tiştê sa çêkin. Erê tiştê hene. Na me re lazim e tiştê nûjen çira na. Lê lê xwe Ne xwe jina derbas nebû. Derbas nebû birê xwe re bêjim erê wira ev Emer Zaxarov jî xwedê saetê bidê silavê me jê re erê ew jî bi çaxî ew bû Fransayê bû. Erê min jê re ez jê re jî tê lê xizm got fikreke heye erê ew naxwazî wî kes em bêjin ew tu jî tê da. Zehmetek te me bikişîne erê tu jî klîpê de evî erê. Erê Emer jî kişand ji wira kişand îja min stûdya xwe da stûdya xwe de muzîka ke dengê xwe zapîs kir mîks masterîng arancîrov ke ev klîp me pê têlik me pê têlik kişandiye. Rûj di merê montaja wê kir ew kir. Erê te rast bêjim ewî çaxî serê min da min got erê de wekî ev kilama popular e. Erê kir ser wê kilamê Cem Êzdî me ji derbas be. Erê wê naga ser YouTubeê qenana weke 5-6 milyon prosmotr lêxe îda ser xatirê ser xatirê wan prosmotra erê îda em bêjin kê qerfê xwe kilamê bike ew qerf îda wê derbas nebe. Belê. Erê kulam weke weke ladekî ser YouTubeê bû 6000 prosmotr top kir. Pê re jî ez bûme rovet. Pê re jî tomeriya tomeriya binê ez dîsa tomerî giş. Tomerî sazbenda pê re jî gi qerfê xwe wê kulamê kirin. Ez manto ketime YouTubeê me çincil kirin. Lê me dît. Lê rast cîkî tune. Ha cîkî tune we ku dît nasam dîlê. Cem heye. Em nebêjin me ku dîtiye ne lazim e em bêjin me ku dît. Belê Toruncan em zav razî ne ji te. Saeta te xweş be. Wekî tu bûyî mêvanê me. Bi rastî jî tev te gelekî balkêş bû. Xwedê saetê bide te. Programek gelekî xweş derbas bû. Tu jî kerem ke gotinê xwe bêje Bê serê te nebim. Bira Xwedê saet qeweta baş bide te. Gele razî me wekî te gazî kir Ezo can. Erê formateke gelekî rind e. Hevekî seryoz nî. Nîvê zaf eşq, Eşq, ken, erê. Erê formatê êsa jî lazim in. Wekî pelekî jî gazî kî ez ê ser her du çavê min. Ser çava. Erê min ê bixwesta dîsa bime mêvanê te. Ser çava. Em zaf razî ne tu bûyî mêvanê me Torunc. Saeta te xweş be. Malya va birê min. Belê temaşevanê têja programa me hate ser dawiya xwe.